Doktor Usama Qadî rawêjkarê aborî û serokê Grûpa Kar ya Sûriyê ji Dubey mêvanê me ye. Doktor ev dema te baş be. Tu bi xêr hatî ser ekranê Rûdawê. Tu bi seredanekê li Sûriyê bû, li gel wezîrê aborî, wezîrê darayî û banka navendî civiya. Aboriya Sûriyê niha di çi astekî û di çi rewşekê de ye? مساء الخير لك وللمشاهدين الكرام. Baş bo we û bînerên me yên rêz bi rastî hemû tişt dihate çaverêkirin li wan serdanên ku me dîtî çunku aboriyeke wêran me heye û çendîn saziyên xirab me hene ku her kar nakin û hîç wicûdeke wan nemaye tenê ji aliyê rejîmê ve weke dihatine birêvebirin û mawê zêdetir li deh salan bû wek ku pêdivî mûçeyên wan nehatine parvekirin û banka navendî jî rejîmê bi talan biribû û hîç tiştek tê de nehêlabû ku cihê hêjayî baskirinê bîtin. Her wesa jêrxaneke mandî û wêran heye û gelek kelênên emnî hene ku dê bandor hebîtin li ser seqamgîriya hindek navçeyan. Ku eger emniyet nebîtin bi rastî hîç weberhênaneke erebî û nêvdewletî nabîtin. Anku astengên mezin hene lê îdare hewl didin da ku yekem car seqamgîrî û emniyetê berqerar biketin û piştre aboriyê bihêz bike. Ev jî nayête kirin bi awayekê baş heta ku Sûrî destê xwe bi ser hemû axa Sûriyê de dikirin, di nav de jî bakurê rojhilatê Sûriyê ku nefta Sûrî lê ye ku milkê kesî niye, milkê hemû Sûriyan e, samaneke Sûrî ye. Koşka Komarî Esed û darûdestên wî destê xwe danabû ser wê serwet û samanê û nedihêla ew neft bigehîte Dahatê Sûriye û xelkê Sûriye nîv milyon şehîd nedayne da ku ev samana bikevîte destê kesên din. Anku ev serweteke niştîmanî ye û 75 ji sedê ji germê li wê çendê ye û rêjeke mezin ya loke û berhemên din li wê derê ye 65 ji sedê ji gazê li wê derê ye li bakurê rojhilatê Sûriye ye. Bi bara min Heta niha hîç karasaniyek niye ku destkeftek niye ku hemû tişt bi asayî birêve biçin. Rêveberiya xweser kir û dewlemendiya wan navçeyan di aliyê çandiniyê û petrolê de. Di aliyê aborî de peywendî di navbera rêveberiya xweser û hikûmeta Sûriyê de heye niha? Çênabîtin ku hîç peywendiyek bihête avakirin heta ku îdareyeke merkezî dihête avakirin çunku gelê Sûriyê êk gel e û samanê Sûriyê bo hemû Sûriyeyan e û hîç peywendiyek di navbera Heleb û Dîmeşq û Deraa û Dîmeşq Niye ku êk li yekê baştir bîtin. Peywendiyên hemû aliyekî divê wek ku yek bin çunku hemû navçeyên Sûrî ne divê li bin saya yek îdare bin û pêwîst e şervanên biyanî nemînin û biçine ji derve çunku şoreş bi piştevaniya Xwedê spas bo Xwedê bi dawî hat. Niha karê pêdivî ew e bihête kirin ew e ku Xweşguzeraniya xelkê, meîşeta xelkê bête başkirin û hemû kes yeksan bîtin di nava vê dewleta nû de û sê deselat ji hev cuda bin, deselata yasadananê, cêbicêkirinê û çavdêrîkirinê pêwîst e karên xwe bikin. Lê eger bi vî awayî nebe dê gelek ya zehmet bîtin bo her aliyekî. Usama ji ber ku tu bi wezîrê darayî û wezîrê aborî re civiyaye û banka navendî ez dixwazim ji te nas bikim. Yanî ew peywendiyên aborî û danûstandinên ku di navbera rêveberiya xweser û rêveberiya Şamê de heye baş bi rêve diçin, rêkkeftine li ser mesela petrolê? Me heta niha bas li vê pirsê nekiriye. Heta niha jî astengiyên emnî hene. Lê li vê dawiyê hinek nûçe hatine parvekirin dibêjin ku Mezlûm Ebdî piştevaniya xwe ji Serok Şerh ragihandiye û piştevaniya Îdareya Merkezî ya Sûrî dike bi hora min danûstandin li qonaxa dawiyê de ne çunku hemû ev pirse Emrîka jê haydar e, Fransa jê haydar e û welatên din jê haydar in. Ku van dewletan beriya niha piştevaniya Bakurê Rojhilatê Sûriyê kiriye lê niha demê wê çendê hatiye ku hemû hawlatiyekê Sûriyê rêz lê bihête girtin û çansê wî di samana sirûştiya dewletê de hebîtin û ev samane bo heman wekû yek be. Damezrawe jî sazî jî divêt bi heman awayî bo hemû hawlatiyan bin. Berjengên başiyê hene, her tişt berev başiyê diçe û piştevaniya Xwedê dê emn û asayîş tevaya xaka Sûriyê vegirît û Kesên biyanî çi li Heleb û Eşrefiyê bin yan jî navçeyên din bin dê çine ji derve. Çunku bi rastî pêdiviya gelê Sûriyê bi wê çendê nîne gelê Helebê bihête tirsandin û bête terorkirin. Hîç pasawek bi wê çendê nîye ku ev kesên biyanî li nava Helebê bimînin û wan xelkê tûşî terorê bikin. Çunku eger ev kesên hanê bimînin dibîte sedemê diristbûna Riq û kîneyê li dijî gelê me yê Kurd tenanet wezîrê me Şedadî Kurd e, ji gundewarê Qamişlo ye. Belê. Belê bêguman. Lewra jî hîç pasawek niye ku riq û kîne çêbibîtin di navbera hîç pêkhateyan de. Supay anku Esed xwe ceriband, gelê xwe stem li gelê xwe kir, nîv milyon kesê canê xwe bext kir da ku Esed bihête jinavbirin. Doktor Xelkê Sûriyê dubare qebûl nakin ku hîç kes zor û stemê li wan bikin. Hem hemû birane di nava Sûriyê de wê bi hev re bijîn. Seredana zeviyên petrolê li navçeyên Rêveberiya Xweser kiriye. Baş. Heta ku qesed li wê çendê be hîç kes nikare serdana wê navçeyê bike heta ku divêt hevangî digel wezîrê enerjiyê bête kirin û heta ku îdareka merkezî ya êkane nebîtin ev serdane nahête pêkanîn. Tenanet bi vê hikûmetê jî ev serdanên hosan nikarin bikin. Hîç kompanyayek naçîtin îmza rêkeftinan digel mîlîşyayekê wajo bike. Ew dixwazin digel dewletê wajo bikin û her karek bête kirin, her ciwankariyek bihête kirin bo vê rewşa ku niha heye namînîtin weke xwe. Esed 50 sala zulm û sitem kir lê ço nema. Em wekû Sûrî hêvî dixwazin ku xwîn nehête rêjtin û bi hev re bijîn. Sitem li me hemûan hatiye kirin li ser vê xakê di 50 salên derbasbûyî de. Gelê Sûriyê li salên heftê ve heta niha bi hezaran kes ji dest dan û di şoreşê de çendî milyon kes aware û derbeder bûn, bi hezaran kesên din hatin kuştin. Te behsa Banka Navendî kir, ji xwe civînek te li gel wan jî hebûye. Yedeka Banka Navendî ya Sûriyê niha çend e? Gelek ya kêm e, zor ya kêm e. Ji ber sizayên biyanî ev yedekeka kêm e. Hindek welatên erebî amadeya xwe ragihandiye ku bi milyaran dolaran piştevaniya aboriya Sûriyê bikin da ku piştevaniya hevwelatî û lîreya Sûrî bikin. Û amadeyî yek çêbûye ku di nava Sûriyê de weberhênanê bikin piştî ku hindek emniyet Sûriyê vegirtî li Qamişlî heta digete Dêrezorê heta digete Reqe, Deraa, Quneytre, Heleb û Dîmeşq û Laziqiye û Tertûs û hemû navçeyên Sûrî. Li hemû van navçeyên min bas kirî yedek gelek kêm e. Çiqasî lawaz be dixwazim bi hejmar tu bêjî yedek çend e niha? Û Esed gelek parê xelkê Sûriyê bir di van. 50 salên derbasbûyî de. Hîç jimareyek niye çunku ev jimare rojane dihête guhertin. Jimareke cêgir niye. Û weke awayekî xwezayî sirûştî berdewam rojane dihête guhertin. Lê pêdiviya me bi gelek pareyan heye. Çi bi lîra Sûrî be yan jî bi dolar bîtin da ku ev fêdeke bête pirkirin. Karmend û xanenşînan bide. Wezîrê Darayî ji min re piştrast kir ku mûçeyên meha yek û du hatine parvekirin û mûçeyên meha sê li êkî Adarê dihête parvekirin. Meha êkê û meha duyê çend heftiyekan mûçe dua kewt, direng ket. Çunku kar li ser dihate kirin da ku piştrast bikin lîsteya mûçeyan û xelkê piştrast bikin û hindek cihan zû navê fermanberên xwe mûçexorên we nefrêkirin çunku gendelî hebû beriya niha. Bo nimûne lîstek dihate hinartin 22,000 fermanberê tê de. Lê dema ku te lêkolîn dikirî, vekolîn dikirî te dît ku tenê 200 kes rasteqîne ne. Anku 200 ji wan rast in, gendelî tê de heye. Lewra jî ji ber hûrgulî û lêkolînan ev tişte direng ket. Û yên xanenişîn jî tenê xanenişîn serbazî mane mûçeyan wergirin. Gelekî spas birêz Doktor Usama Qadî rawêjkarê aborî û serokê grûpa kar ya Sûriyê ji Dubey tu mêvanê Rûdawê bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî.